Rast serî de silav û hurmet temaşewana rem silavê xwe dişînin. Bi rastî ev di caran Serokkomarê Tirkiyeyê derheqa Birêz Öcalan ra Birêz Öcalan re dipeyivê. Lebele 25 Adarê 2021 heya anava 10 meh bêtir derbas bûye. Tekiliya malbatê an jî tekiliya tu kesî bi Birêz Öcalan re tuneyê. Birêz Öcalan ser siyasetê, ser mesela Kurda çi difikire vegavê em nizanin. Lê nêzîkatiya Erdogan dixwaze gor xwe wekî şerekî taybet psîkolojîk ser Kurda bimeşîne. Rast e Birêz Öcalan bandora wî ser gelê Kurd an jî mesela Kurda de an jî çareseriya biriya çareseriya demokratîk de muhatebê serekeyê 2013 re jî wek muhateb hate girtin ser gelek mesela da hinek tevdîtî jî çêbû. Li doh êvarê jî bi heftek berî vê jî Serokkomar Erdogan derheqa Birêz Öcalan ra dipeyivê behsa Selahattin Demirtaş jî dike. Vegavê tiştê Erdogan dibêje gor me spekülasyonekê. Dema Birêz Öcalan fikir û ramanê xwe biraya giştîra, birêyê malbat û birêyê parêzer re kare parva bike. Ji bo vê yekê bangwaziya me Serokkomar ra bira derê girave veke, derê İmralê veke, ev tecîta ser Birêz Öcalan bira were şikênandin. Parêzer jî, malbat jî bira herê balê ve tevdîtinên asayî bira çê bibe, Birêz Öcalan nêrînavî, fikravî ji bo siyasetê an jî ji bo mesela Kurda an jî ji bo pêşeroja Kurdistanê çi bibira bêje. Li em hemî zanin helbijartinek jî nêz dibe. Dibikî helbijartinek pêşvext bê jî dema xwe de jî bibe ev sal nîvek kemtir mayî. Ji bo vê yekê Erdogan bi gotinê xwe, bi nêzîkatiya xwe dixwaze serê hinek kesa tevlê hev bike. Ev tiştan ne rast e, em exlaqî jî nabînin, em rast jî nabînin. Birêz Öcalan bi bandorê pêdivî heye derê girave vebe Birêz Öcalan nêrîniyê xwe bi yek raya giştîra parva bike. Serî de bira Erdogan qanûnên devleta xwe bi kar bîne. Rast e mirov li ve dere zindanê de hene, ê girtî hene, ê ceza xwarinê hene. Li heftê carkê malbata xwe ra tipeyivin parêzer kengî herin serdana wan heqê wan heye hevdîtîne bikin. Birêz Öcalan ji zindanê de ye. Heqê wî qanûnî heye. Bi parêzeriyê xwe re bi malbata xwe re bipeyive. Li ana ser Birêz Öcalan bêqanûniyek mezin tê meşandin. Erdogan jî gor xwe dipeyivê em nizanin ev agahî ji kî derê tê. Erdogan ser kîjan mijare vî tiştî dibêje. Bi rastî çi şîrove bikin en nerast. Ji bo vê yekê derê girave birave be.